Gelî temaşevana em gihane ciyê ku em rabine ser xwe û em mewlûdê bixwînin, em wesfê Pêxember aleyhî selatu weselam bidin. Wextê ku hûn gihane vê derê hûn ê rabine ser xwe hûn ê şipiyakirî hûn ê xwînin. Hat Muhammed merheba sed merheba hat Muhammed bû şefî'ê muzniba. Hat Muhammed ser serû çavara hat hat Muhammed roja îmanê hilat. Hat Muhammed ewwelê xelqê bira hat Muhammed axirê pêxembera. Hat Muhammed xwediyê Qur'ana Kerîm hat Muhammed mêrd û mêrxas û rehîm. Hat Muhammed hediyê qenc pê re na hat Muhammed nîmetê xweş pê re na. Hat Muhammed piştevanê dewletê hat Muhammed serşivanê ummetê. Hat Muhammed mestirê ji her milleta ummeta wî çêtirê ji her ummeta. Hat Muhammed bû şefî'ê asiya hatî dermanê elîl û qasiya. Hatî nûra erd û esman û ceha hatî îmdada gunehkarê neha. Hatî sultanê cemî'ê enbiya hatî nûra her du çavê ewliya. Hat yekî wek wî nebû ji qewmê berê hat yekî wek wî nema ta axerê. Hat Muhammed rehmeten lil alemîn hat Muhammed xatemen lil murselîn. Hûn ji îşqa dil bibêjin berdewam ser Muhammed es-selatu wesselam Es-salatu wesselam aleyke ya Resulallah Es-salatu wesselam aleyke ya Habiballah Es-salatu wesselam aleyke ya Nebiyallah.